Dem û çaxê we xweş xwişk û birayên hêja. Bi kurtasî vîdeokê ji bona miletê ku bi vî zimanî diştexilê. Birayê me heta tu nebê însankî munafiq, heta tu nebê însankî suxtekar, tu nebê derwîn, tu nebê însankî diz, tu nebê hîlevan tu nikarê bibê dîndar. Qanûn û qoralê dîndartiyê pêşî tu vê tivaqa tişta qebûl bikî. Hek tu qebûl nekê tu nikarê dîndariyê tehmûl bikî. Ev ê ku xwe kin dîndar, bawer bikin ji Xwedê, ji munafiqa munafiqtir in, ji diza diztir in, ji suxtekara suxtekartir in, ji hîlevana hîlevantir in. Bawer bikin ji Xwedê û Tawisî Melek, aha vî şûşê wiskî ez nadim bi dîndara tev de. Ev ê ku bi navê Xwedê diştexilin û bi navê nizanim çi îlahê diştexilin û dixwekin bi in û Xwedê ew ji ezmên şandine ji bona ku vî miletî hedayet bikin. Ne'let li wan û hedayeta wan bê. Hedayeta wan û rihka wan a pîsik û şaşikê wan î qirêj ji me re nelazim in. Van dîndara mala me xera kir. Keç û xortê nûhatî. Delalê min o. Hevalê min o. Keçik bê xort bê. Delala min, hevala min. Xwendinê bike. Bixwîne, binivîse, her dibistanê ilm ji dîndara û Rebbê dîndara çêtir û şerîftir e. Ne hewce tu here pêşiya yekî dîndar, yekî dîndar ji te re bêjê bê ma tê çilo here heşe tuwaletê û tê çilo ji tuwaletê derkevê yan tê çilo here ser nivîna Pîreka xwe yan tê herê cem zilamê xwe. Tê çilo destê xwe bişwê, tê çilo çavê xwe bişwê, tê çilo xwarinê çêkê yan tê çilo berxikî yan pezkî yan heywankî serê wan bibirê. Dibêjin heta û nebêjin Bismillahirrahmanirrahim yan bi destûra nizanim kê heram e. Ev munafiq in. Van ji nîfaqê pê ve nekiriye nava me. Ev bi aqlê Miletê me lîstine bi hezarê sal e. Ez wek qehreman Êzîdî bawer bike ku destê min bihata, min ê pêşî welew dîndarê Êzîdiya feqîrtir ji hemû dîndaran e. Û bi Xwedê niha gelek ji wan li hesab min bikin jî belkî vê vîdeoyê ji xwe re bikenin, gelek ji wan ji min aciz jî nebin bê ew qehreman çi dawê li me kê. Lê ê min ê pêşî bi dîndarê Êzîdiya dest pê bikira. Heta ku vê ced ê misilmana re derketa, Ji ber ku dîndarê misilmana ber bidîtina qehreman Êzîdî çi bê Êzîdiya kir, ê çilo bi wan bikî. Munafiqtirin û pîstirin di tarîxa beşeriyete dîndar in û bilexes jî dîndarê misilmana. Dîndarê misilmana qatil in, dîndarê misilmana xwînmij in, dîndarê misilmana tiştik nema ku ser rûyê vê erdê nekirda. Çi însanê werê bêjê bê ez dua dikim û nimêja dikim û rojiya digirim û ji bona Xwedê û îbadetê kim, tu zanibê însankî keslana şixul jê nayê, însankî derwîn a, însankî kêrî tişkî nayê, xwazê li ser hesabê însanê bêaqil bixwê vexwê û ji xwe re pera çêkê û bi heneke henekê xwe bi aqlê we bikê, bi aqlê we bikenê. Mêrkê dîndar jinka xweşik jê re ya. Xwarina xweş li ber wî ya. Cihê xweş ê wî ya. Alem li dora wî rûniştiye hemî lê hesin. Heta ku neştexlê, ti kesî di naştexlê. Çima ê devi ji ewê xwe berdin birayê min ji mensibê xwe û cihê xwe? Heta ku ker hene heşay kerî. Heta ehmeq hene ku ku te dît gotinik heye a bê nanê pîsa li bêaqila ya. Însanê pîs ji kîsî însanê bêaqil dieyşê. Vêce ev pîsik in ji însanê bêaqil dieyşin. Derwîn in, kezab in, munafiq in. Silav û rêz ji bo na we tevde û êgo dengê me bikê û ez dibêjim pêl sukra dîndara bikin û ber guneh hat vî stûyê min de bê. Ber guneh stûyê min de bê. Û biya xurafatê wan û gotinkê wan î vala û ştegalîkê wan nekin, derwîn in, kezab in. Ti kes ji wan li cem Xwedê nehatiye û ti kes bi Xwedê re neştexiliya. Silav û rêz.